Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Îro ez bi mîvanên xwe re pêşketinên dawî li dor Bakur û Rojhilatê Sûriyê gotûbêj dikim. Biryara Serok Donald Trump a vekişîna hêzên Amerîka ji Sûriyê ji nişkava rewşa herêmê tev de serobinî kir û guman derxistin pêş li dor çarenûsa pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Êrişa Tirkiye li wir berdewam e û hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî hin navçeyan bûne û plan dikine ku derbasî bajar û bajarokên Kurdan ên din bibin. Rewşa wê herêmê ber bi ku ve diçe û çima Amerîka biryara vekişandina hemî hêzên xwe da? Em ê ji bo ronîkirina vê mijarê niha du mîvan li stûdyo bi me re ne. Dilşad Osman, şarezayê kar û barên Sûriyê û Sêrwan Qiço, rojnamevan. Ez bi xêrhatina we her duwa jî dikim. Kekê Dilşad ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Yanî bi rastî rast e Amerîka digot em ê rojek wê werê em li wê derê namînin û plana me yanî ev bêjin hevalbendiya me bi hêzên Sûriya Demokrat re hevalbendiyeke leşkerî ye bêhtir ji bo têkbirina DAIŞ'ê ye. Lê Vekişîna wan bi awakî bû ku bi rastî ji nişkava bû û û herêm tev de serobinî bûye. Yanî niha tu li vê derê li Amerîka dimînî, tu tu çawa rewşê dişopînî ji nêzîk ve? Bi rastî erê Donald Trump got gelek cara got ku divê em xwe bikişênin ji wir. Lê lê belê di wî demî de jî Amerîka nedihişt ku Kurda dest pê bikin çareserekî siyasî ji xwe polîtîkî ji xwe bikin yan bi cîm re yan bi Rûsa re ve yan bi Tirka re jî. Ewana bi rastî nedihiştin. Ez dibînim tişta xirab di vê vekişandina Emrîka ji hundirê Sûrî ku nehiştin bi gotî çareserek siyasî hebe û foran xwe kişandin ji Sûrî. Em nizanin bi rastî her 5 deqa her 10 deqa tiştek neh çêdibe. Tişta dawî em zanin Rûsî û rejîm bi hev re dest pê kirin ku rejîm dest pê kir hundirê Cihên Kurda lê bi rastî em nizanin deh deqê dî wê çi bê guhertin an. Berê rast e. Ji xwe yanî tiştê ku ez dihêlê ez terma ji nişkeva bi kar bînim ew e ku Amerîkiyan bi xwe jî behsa wê yekê kiribû ku hîn DAIŞ bi temamî têk neçûye. Kek Sîrwan tu li vê tu li wê derê di mesela wek dibêjê grûpên tundrew de bêhtir tu vê derbarê de dizanî yanî DAIŞ li hîn li Sûriyê têk neçûye. Amerîkiyan bi xwe jî gotiye yanî tu dibêjî Ev biryara vekişînê wê wê çi bandorê ser hebûna DAIŞ'ê yan bermayên DAIŞ'ê ku li wê derê bike? Belê, Pentagon di raporta xwe nî herî dawî de ya Inspector General wekû jê re dibêjin got ku hîn bi hezaran çekdarên DAIŞ li Sûriyê û Iraqê hene bi taybet li Sûriyê ku şerekî navxweyî berdewam e hîn li wê dekê eger heye ku DAIŞ bi rastî êrîşên berfireh ne tenê li dijî Kurdan û xelkê Sûriyê pêk bîne lê li dijî berjewendiyên Amerîkiya welatên din yên Rojava. Ji ber wilo ji bo Pentagon bi xwe, ji bo hinek kesên ku di nav hikûmeta Amerîkiyî de jî kar dikin di nav wezaretên cuda cuda de, ev biryar biryareke ji nişka ve bû ku bi şêweyekî wek we jî got yanî dihat çaverêkirin ku Amerîka heta heta li wir namîne bi taybet li jêr de rêveberiya vî serokî. Her kesî zanîbû ku rokê ji roja wê ev hevalbendiya Amerîka bi Kurda re bi dawî bibe. Tenê ne bi vî şiklî. Her kesî digot. Heta wezîrê bergiriyê berê Jim Mattis gotibû ku em êdî li Sûriyê ne tenê ne tenê ji bo DAIŞ, rast e DAIŞ armanca me yê sereke ye lê her wiha em li wir in ji bo ku em hegemoniya Îranê rawestînin û li wir bin heta ku bendî bin heta ku çareseriyeke siyasî ji Sûriyê tevahî re were dirustkirin. Atmosfereke were avakirin ku grûpeke din wekû DAIŞ careke din dernekeve holê. Bi vê gava Trump ew hemû kaxet tevhev bûn û em dizanin niha çi dibe. Baş e, tu dibêjî ew niha doh de ji doh de hinek raporan behsa wê yekê dikin ku bi sedan yanî girtiyên DAIŞ'ê kes û nasên wan alîgirên wan. azad bûne û çûne erê ew ê ku veherine ew ê her li herêmê bimînin. Yanî metirsîna belabûna wan li herêmê çi ye û gelo eger derbasî Tirkiyê bin wê li wê derê çawa bikin wê carekê de din bi hêz bibin yanî rewşa wan çawa ye? Yanî Hêzên Sûriya Demokratîk bi rastî ji destpêka em bibêjin ji adara 2019 ji dema ku ku Baxoz û xîlafeta DAIŞ di warê leşkerî de tune kir, ji wê çaxê dibêjin ku ev barekî giran û divê ev pirsgirêk were çareserkirin. Yanî bêtirî 12,000 girtiyên DAIŞ ev ê ku şer kirine bi bi sedhezara malbatê wan yanî bi kêmanî 73,000 li kampa Holê tenê ne. Evana metirsiyeke cidî bûn yanî. 800,000 ji wan kesan malbat zarok û jin hat yanî reviyane. Em zanin çend zindanê wan jî ji aliyê Tirkiyeyê ve hatiye armanckirin. Ew jî derketine. Ev ez bawer nakim tenê bibin pirsgirêkeke ji bo xelkên Sûriyeyê yanî yan ji bo Kurda û miletên din. Geleka ji wan gava ku hevpeyvîn bi wan dihate kirin digot em dixwazin vegerin welatê xwe. Ez bawer dikim vegerin welatê xwe. Lê bi vî şiklî vegerin wê xeter be li ser welatê wan ku piraniya wan Ewropî ne, welatên Ewropî ne. Ew ê ku gelek dixwazin vegerin Tirkî jî em tev dizanin piraniya DAIŞ û Amerîkî bi xwe vê yekê dibêjin di riya Tirkiyê re derbasî Sûriyê bûn û çûn Sûriye û Iraqê şer kirin. Dûr tune ye ku ev kesana carek din li Tirkiyê werin perwerdekirin. Ji xwe berê ezmûna wan î şer heye. Dûr tune ye ku carek din li wir werin perwerdekirin. Hêzên Sûriye Demokratîk dibêjin eslen ew ên ku niha di nav vê kempeyna Tirkiyê de Di şerê Bakur Rojhilatê Sûriyê de piraniya wan endamên DAIŞ niyên ku li li bi taybet li Reqa û Dêrê şer kiribûn yanî heta hinek komandarên Qesede gotibûn bi taybet ew ên ku ji Hecîn bi şêweyekî ku wexta derketibû wexta bazarek çêbû bi sedan ji wan derketin li Tirkiyê bi cî bûn û niha Tirkiye wan carek din perwerde dike û bûne beşek ji opozisyonê. Eger ev agahî rast bin û ev rapor rast bin wê demê ev ên ku çûyî jî wê derbasî Tirkiyê bin careke din bihêz bin tevî tevî wan ewan bibin. Herhal hin kiryarên wan jî dihatin belavkirin ku kiryarên wan yanî xelkê dikujin û ew dikin hinekî ji aliyê sivîlan ve nayê qebûlkirin renge ku di nava hêzên leşkerî de bibe. Kekê Dilşad yanî Em dizanin Tirkiye û Amerîka li hev tê kiribû ku planekê ji bo herêma aram li wê derê çêkin. Tu dibêjî ev tiştê ku niha dibin yanî yek ji qonaxên wê planê ye lê tiştek hat guhertin. Bi rastî weke kesekî wek Trump û û di aliyê dî jî kesek wek Erdogan ez dibê e ez dibê eyn tiştek ev jî parçeyekî ji vê planê bû. Yanî ew hiştin ku Qesedê wek gotî ev frontlineê xwe tiştê ê ku ê Eniyên şer yanî? Ya no hiştin ku wan rakin yanî xuya ya Tirkî dixwest vê vê derbasbûnê hazir bike. Ez dibîn li nav Erdogan û nav Trump hinek hebûn ku ku mesaja digihan hevdu ev jî parçek ji vê planê bû. Ez dibîn Trump ne her kesê di hundirê îdara Trump zanîbû li ser vê meseleyê lê tenê ser mistewayê Trump û Erdogan her du zanîbûn û ev ev e plan. Baş e, kombûna Enqera jî hebû. Yanî te dît Tirkan ew kombûnên sê qolî di navbêna Tirkiye û Îran û Rûsya de jî hebûn. Berî ne demeke ne dûr bû ku li Enqera jî her sê serok kom bûn û em dizanin Amerîka ne li wî alî bû. Yanî her çendî behsa wê ew ê dibe ku renge ew ev li ev tiştê ku dibin lihevkirinek bû li Enqera. Bes Amerîka wê demê tune bû. Yanî tu dibêjî Ev hevrêziya di navbêna Tirkiye û Amerîka de ji alîkî û mabêna Tirkiye û Rûsan û Îraniyan de li alîkî de ev çawa hate wergerandin bi vî şêweyî? Divê em bizanibin ino Amerîka û Tirkî her du wek gotî member in di hundirê NATO de. Tirkî çû di aliyê Rûsî de çiku aciz bû ji tişta Amerîka dikir di hundirê di hundirê Rojava. Lê ana xuya ye dema ku ku Amerîka wê vegerê û hinekî muhawele dike Tirkî muhawele kir ku hinekî Vegerê û belkî bibe nîzîkî Tirkî. Ana em dibînin ku ku herêmê Rojava dest pê kirin axiftin bi Rûsa re dikin û xuya ye Rûsa hinek tiştin yanî baş ji bo aliyê îdara zatî di hundirê Rojava gotina yanî soz dane wan e. Bi rastî em nizanin lê belê xuya ye Tirkî dixwaze vegerê heval bi Amerîka re û Rûsî dixwaze vê meselê biguhere. Yanî ev eleqa di hundirê Tirkî û Rûsî belkî mueqet bû fetrakî de çiku Tirkî ne ne gelkî razî bû li ser karê Amerîka li hundirê Sûriyê. Renge ev jî yek ji hokarên ku hiştiye Trump evan twîtan bi awakî rojane bide û yanî piştgiriya xwe yan jî em bibêjin pêwendiyên di navbêna Tirkan û Amerîkiyan de bide pêş. Kek Sîrwan yanî Rast e, pêwendî girîng in, hevalbendên di NATO de ne, yanî nêzîkî hev in. Lê em li Amerîka dimînin. Amerîka welatekî vekirî ye, welatekî yanî bîr û boçûn lê azad in. Û Amerîka ava bûye li ser bîrokeya ku tu çawa piştgiriya kesekî pêwîstî alîkariyê bikî. Tu dibêjî ev ev fikre niha hinekî hatiye hejandin li dinyayê? Yanî her kes dibêje ku nirxên Amerîkî ew qiyemên Amerîkî ew ên ku Amerîka bang pê dike, Amerîka li ser bingeha wê hatiye avakirin, bi vê gavê piçkî hat xwarê. Yanî gelek kesên Bi taybet eskerên Emerîkî dibêjin ku wexta em diçin, dibêjin ti carî hûn hevalê xwe yên şer, hevalê xwe yên sîlah li dû xwe nahêlin. Di vê mesela Rojava de ev yek hat şikinandin. Emerîkî çi dibêjin? Emerîkî dibêjin, yanî raya giştî ya Emerîkî dibêjin ev yek wê ziyanê di pêşerojê de ziyanê bigihîne çawa Emerîka şer bi dawî nabe. Li seranserî dinyayê wê konflîkt û nakokî derkevin. Amerîka her gav dikare van şera bike bi xêra wan yanî em bêjin wan hevalbendiyên bi xelkên ser erdê wekû çawa bi xelkê Rojava re kir, wekû çawa bi YPG û Qesede re kir. Mixabin wê ev yek tesîrê li siyaseta derve û hebûna Amerîka ji derve bike. Rola Amerîka ne tenê li Sûriye û Rojhilata Navîn lê seranserî Amerîka. Ji xwe Trump vê yekê yanî heger gelek kes dibêjin eger Trump qîmeta vê yekê zanîba ev gav nedabêt. Ji ber ku di dawiya dawî de heger tu bixwaze tu şera li van herêma rawestên ya tu hêzên Amerîkî û eskerê Amerîkî ji wan bikişînî divê tu îtîmadê li ser hêzên xwecihî bikin. Hêzek wek Qesede ku ji destpêka şer ji 2014 heya niha eskerkî Amerîkî li wir nehat kuştin di şer de. Bi perekî gelkî biçûçik Amerîka karîbû aştiya vê herêmê gişî biparêze, karîbû DAIŞ ji holê rake, karîbû nehêle Îranê vegere herêmê. Yanî gelek tişt bi perenî gelkî kêm, bi îmkanîn gelkî kêm karîbûn kiribana Trump nexwest wê yekê berdewam bike. Baş e niha yanî hêzên Amerîkî duh jî Amerîka bi awakî resmî ragihand yanî ku wezareta wezîrê berevanî jî ragihand Mark Esper gotî ew hezar Serbazên Amerîkî ku li wê derê bûn wê ji wê derê vekişêne. Yanî ew ji wê ji Sûriyê ji derkevin rengê herin Kuwêtê rengê herina Iraqê bes wê ji Sûriyê derkevin. Ev fikre çiqasî yanî wan pêkhateyan dêşîne yanî. Niha berê ji ji wan xalên sînorî wek kekê Dilşad gotî vekişiyan ew pênce serbaz vekişiyan xelkê hîn hêvî hebû yanî anha îro ev ev hezar serbaz tev da vikişê Ew valahiya han tu dibêjî wê kî dagirê? Yanî rêj gelek îhtîmalata re heye. Yek jê ez bawer dikim wê DAIŞ bêguman vegere hinek deverên ku ji dikitûn bi taybet li rojhilatî parêzgeha Dêra Zorê yanî li ser ew deverên sînorê di navbera Iraq û Sûriyê de ez bawer dikim DAIŞ wê bi awayekî aktîv vegere. Wek ku Lîbya vî tiştî dike wek ku li gelek welatên din ev tişt kirine û li Iraqê bi xwe yanî em bêjin xeliyê wenîn razayî hene wê dîsa werin aktîvkirin ev yek. A din Îran ez bawer dikim wê gelek deverên ji Reqa û Dêra Zorê, van parêzgehê her du parêzgehên ku piraniya wan Reqa bi giştî û û piraniya Dêrê di destê Kurdan de din, wê hêdî hêdî Îran hewl bide. Ji ber ku ev çend car hewl didin ev ne ne tiştekî neh Îran hewl dide ku li wê dekê vegere biriya mîlîşyayên xwe yên Iraqî û Libnanî. A sisya ji xwe rejîma Sûrî û Rûsyayê. Ev yek jî ji bo Kurdan ji bo dema niha tiştekî baş e ku Nahêle bi kêmanî komkujiyên Tirkan berdewam bibin wekû tiştê ku niha li Efrîn li erê Efrînê jî li li Serêkaniyê û Girê Spî çêdibe. Lê ji bo dema dirêj belkî di warê stratejî de ji bo herêmê tevahî ne baş e û ji bo Kurdan ne baş e. Ji bo niha baş e ku komkujî û şer belkî heta redeyekê were rawestandin ji bo xelkê sivîl. Lê di çarçoweya siyasî de ez bawer nakim wê Wê ji bo herêmê aramiyê bîne yanî. Baş e Kekê Dilşad ez werim ser mijareke din ew jî mijara mirovahî û mesela rêxistinên sivîl li wê derê. Em dizanin li bajarên Kurdan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî yanî li herêma ku rêveberiya xwe ser heye bi dehan eger ez nebêm bi sedan rêxistinên alîkariyan hene yên mirovahî hene yên ku em bibêjin civaka sivîl hene yanî Bi rastî tevgerek di van salan de çêbûbû ku gelek çalak bûbû. Anha bi vegera bi rejîmê van herêman re ew ê herhal biryarê bidin ji wir derkevin. Ev wê çiqas bandorê ser xelkê bike, ser jiyana xelkê bike. Ji dova kesên ê ku li ser civaka sivîl îş dikin, ê ku ji derve ji derve ne û hatine li Rojava gotî organîzasyonê xwe û munezematê xwe bi kar tênin. Evana giş derdikevin ana ji Rojava, dev jê diqerin û diçin Herêma Kurdistana Iraq. Li ser jiyana xwe ditirsin. Kesê ku derketin ana neyê ne xelkê Rojava ne. Lê belê hinek nav nav wana ê ku xelkê Rojava ew jî xwe hazir dikin dixwazin derkevin çiku zanin rejîm wê ê peywana ewana kesên ku destpêk wê ê rejîm herê pişt wana. Bi rastî ti ana binerê yanî fî hal Qesedê û rejîm yan Rûsya re jî gihana û gotî îtîfaqî li ser ka wê çi bikin li Rojava belkî ji wara baş bê bes kesên ku ji dervî vî îtîfaqî evana wê ji wara gelkî xirab bê. Ji bo ji bo wisa ez dibînim wê ev eva ne nûçenin baş in ji wara wê dest pê bikin ku ev karê got kirin tiştê got kirin giştikî bi rastî wê herê wê dest pê bikin ku dev ji wê mentiqê biqerin. Di em behsa hinekî rêkeftina ku heyî teba herhal rêkeftin hîn berfirehiyên wê derneketine ona bêhtir berpirsên rêveberiyê xwe dibêjin rêkeftin rêkeftineke leşkerî ye yanî lihevkirineke leşkerî ye hîn berfirehiyê wê derneketine. Tu dibêjî wê ev xalana mesela parastina em bibêjin kesayetiyên bi nav û bang evên ku di dirêjiya van salan de rexneya eger şerê bi awakî rasterastî rejîmê nekirî lê rexneya tund ji rejîmê re dikirin gelekan ji wan digot rejîm rejîmeke diktator bû yanî yanî ew tiştê ku wan digotin eger kur di ne rêkeftinê de bin ewana yanî têra wê yekê dikin ku rejîm bide dû wan û wan bigire yanî tu dibêjî Wê ev xalana di vê rêkeftinê de bêne vehewandin? Ana divê em nas bikin rejîm ne gelkî bi qewet e jî ana bi rastî rejîm nikare herê derbasî Rojava bê û şerekî neh dest pê bike bi kesê li wir. Bes belkî ser wext wê demekî baş bixwe heta ku rejîm dest pê bike vegerê heta ku rejîm dest pê bike van xelka bigire yan bera wa bide ji derve. Ez dibînim mesela wext jêr divê bes ne tişteke wê çêbê roja ku rejîm derbas bibe. Bes ez dibînim wê çêbê ev rejîmeke bi rastî em baş vî rejîmî nas dikin ev rejîm qebûl nake illa ew ku li ser her tiştî be. Nefsa meselê çêbû li Der'a li Der'a tiştek wisa çêbû û bi şêwayekî wilo wek gotî hêdî hêdî dest pê kirin ku serî bi serî bi rastî derdixistin ji derve ta ku rejîm vegeriya 100% û kontrola xwe danî li ser Der'a. Belê. Kek Sîrwan em yanî werin ser ew operasyona ku Tirkiye bi rê ve dibe. Herhal niha bêhtir operasyon li alî navbena Girê Spî û Serê Kaniyê de ne. Renge piştra plan bike hîn berfirehtir bike. Îro hinek raporan behsa wê yekê dikir ku renge ew derbasî alî Minbijê jî bibin. Yanî hate alî rojavayê Çemê Firatê jî ne tenê rojhilatê Çemê Firatê eger em bidin ber çavan ku Operasyona Tirkiyeyê ku bi navê Kaniya Aştiyê ew li aliyê rojhilatê Çemê Feratê bû. Herhal diyar e ev operasyoneke din e yan jî girêdayî bi wê de lê renge navekî di jê re hebe. Tu dibêjî Tirkiye û eger rejîm derbas bibe jî Tirkiye amade ye şerê rejîmê bike? Berî her tiştî Tirk vê ev fewda ku niha heyî îstiglal dike. Heta ji wan tê dixwaze hinek deverên din têxe jêr kontrola xwe, gelek deverê din kontrol bike ji ber ku ew dizanin Rojek di rojê din sê rojê din guhertin li paytextên cîhanê çêdibin. Tu nizanî sibe dengdana Kongres wê li Amerîka çi çêbibe, çi rengvedanê wê li ser Tirkiyê hebin. Yekîtiya Ewropa berî du saeta sê saeta biryar stend ku êdî bes sîlah û çekan bifiroşe Tirka. Yanî gelek guhertinin çêdibin. Ji ber lo ew dixwazin yanî ne bi dilê wan e ku ev daxtgiş ser wan heye. Lê vê dem ev valahiya han, ev valahiya nebûna kesekî, nebûna helwesteke cidî Îstiglal dike ji bo ku bêtir herêman kontrol bike. Em her kes dizanin destpêkê plana wan ew bû ku di navbera Serêkaniyê û Girê Spî de. Lê carekê digomê herin ber bi Qamişlovê, carekê digomê vay niha dixwazin herin ber bi Minbicê. Ez bawer nakim rûbirûbûneke dîrek di navbera rejîmê û Tirkiyê çêdibe ji ber ku ji bo Tirkiyê ew tiştekî gelkî xerab e. Ez ji bo rolo jî hinek karbidestên Tirk îro ragihandin ku Eger em der em ê derbasî min bibijin, em ê dixwazin em dixwazin derbasî min bibijin, wê tenê wê opozisyona Sûrî her wê dekê ji bo ku bide xuyakirin dîs jî ev beşeke ji şerê navxweyî ku Sûrî bi xwe bi xwe ne, wê çaxê Tirkiye nikare bibe berpirsyar di warê qanûnî ya navneteweyî de yanî. Lê rê yanî îhtîmal giş vekirîne niha belkî Rûsya jî biryarekê bistîne ku ezmanê Sûriyê bigirin yanî no fly zone çêke. Ev jî îhtîmaleke mezin. Wê çaxê wê êdî şer bibe şerê kolana wek ku tiştê ku Niha li serê kaniyê çêdibe. Kurda di qesede ji destpêkê ji Amerîka ev yek dixwest. Digot em tenê vê yekê ji we dixwazin hûn ezmana hûn ezmanê Rojava li hember Tirkiyeyê bigirin. Ew yek nehat kirin. Ez dibînim dibe ku Rûsya jî niha vê yekê pêk bîne. Ji ber ku Rûsya wê têkeve astengiyekê de heger hat û Tirka û rejîmê şerê hev kir. Ji ber ku Rûsya bi xwe dixwaze ev ev ji 2016 û vir de piştî girtina Helebê dixwazin dîs ji dinyê re isbat bikin ku rejîma Sûrî careke din tê çêkirin. Yanî îadet întac wek dibêjin ji rejîma Sûrî re tê kirin. Bi vegera rejîmê ji bo van devera Rûsya ji her kesî re dibêje bine rejîm dikare vegere. Lê ez vedigerim xala weka Dilşad jî got. Dilşad yanî rejîm nebûye hêza heye. Berî her tiştî eskerê wê ne wekê berê ne. Nîvê eskerê wê ku hebûn berî 2011. Ya ku tevlî opozisyonê bûn ya reviyan ya ku li malê xwe nûştin ya yê ku hatine kuştin. Ev dibe sedem ku rejîm di qonaxa bê de belkî karibe bo demeke dirêjtir bêtirî ku em tesewur dikin îtîmadê li ser hêzên Qesede bike. Bibin beşek ji wekû bi nav lê dikin Feyleqa Pênca ya hêzên hevbeş ya nizanim çi çi nav lê tê kirin. Lê dîsa jî wê Qesede rola xwe di qonaxa bê de bilîze. Ez bawer nakim ku yek di navbera şev û rojekê de her tişt nebibe û rejîm vegere wek berê. Ji xwe aslan imkan yanî rewşa siyasî vê yekê tehmûl nake. Kek Dilşad yanî em dizanin ku hewldan hene ku em bibêjin ew ji xwe komîta destûrî hatiye avakirin ku destûrekî nû ji Sûrî re bête nivîsandin yan jî gor rejîm dixwaze ku ew destûrê heyî hinek tedîlat renge hinek guhertin tê de çêbin. Di piştî vê rewşa niha tiştek li wî alî wê were guhertin? Yanî ji bo aliyê niwêneratiyê de, ji aliyê xalên ku rejîm ew bike, baş e rejîm eger van herêman kontrol bike, di wê niwêneratiya herêmê Kurdan jî bike. Di wê demê de wê daxwazên wan li li lijna destûrî jî renge tiştê wan werin guhertin. Yanî tu dibêjî wê tesîra van tiştê ku bûyî li li mesela karê lijna destûrî hebin? A tabî yanî îro opozîsyona Tirkî tehfa Kurda kirin ji dervî lijnayê destûrî hiştin ku Kurd nebênin lijna destûrî lê belê îro rejîm Kurda bi hev re vegerin bi şêwayekî polîtîkî wê xurttir bin ji opozîsyon û bi rastî eva wek gotî ji destê opozîsyon çû. Îro yanî ew parçeyê ku Kurda kontrolî dikirin li Sûrî parçekî zengîn e, parçekî wek gotî qesedê hêzakî xurt e, karibê wek kak Sêrwan got û bi rejîm re bi şêwayekî bi hev re kar bikin. Ev dijî opozisyona û dijî dijî projekteyê Tirkî di hundirê lijna destûrî. Ez dibê wê wê tişt aliyekî baş bê ji aliyê rejîm re bi rastî lijna destûrî. Baş e em vegerin nava Amerîka. Yanî ev bi rastî çîrokeke mezin e. Li Amerîka xelk hinek aciz in. Yanî xelk dibêjin ev hêzên ku weqas sal we piştgiriya wan kir, ewqas xelkê wan hatin kuştin, zehmetî dîtin, hûn îro bi biryarekê re yan bi twîtekê re dev ji wan berdin, zehmet e. Ev yek çiqas di kolana Amerîkî de, li şara Amerîkî wek dibê dengvedanê dide û çiqas dikare bandorê renge li biryara desthilatdarên Amerîkî bike? Bi rastî wek gotî li ser ser mustewayê şexsî hevalê min yê Emerîkî gelek ji wana bi min re axivîn, gelek ji wana dest pê kirin bêjin û qusûrê efû bikin. Serokekî wek Trump serokê me ye îro. Lê tişta bi rastî min dît giring bû yek ji hevalên min got got ti carî min deng neda di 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 întixabatê Emerîkî vê carê ez ê deng bidim ji bo kesek weke Trump nebe serok carek dî. Bi rastî hişk bû li ser xelkên Amerîka ku bibînin Kurd jî wilo li wa werin. Di nerîna min de li ser aliyê şe'bî baş seda xwe stand, di aliyê mîdya jî baş seda xwe stand lê di aliyê polîtîkî belkî kak Sêrwan bêhtir ji min nas bike di hundirê Amerîka çi. Kekê Sîrwan Ez dixwazim wê xala wî yanî bikime pirs ji te re. Ew ê dibêje yanî ew dostê wî gotiye ez ê dengê xwe bidim ji bo ku kesek wek Trump dernekeve. Tu dibêjî pirsgirêk Trump e lê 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 tiştekî mestir e girêdayî bi Amerîka de. Sedî sed pirsgirêk Trump e. Pirsgirêk bi kêmanî sedema mubaşir di vê meselê de Trump e. Helbet gelek sedemê din jî hene. Amerîkî ji dema şerê Efxanistan û Iraqê Ew şehiyeta wan î şer nemayî ku eskerê xwe bişînin welata xelk wekû xelk yanî Amerîkî naxwazin wek berê. Lê bi wî şiklê sû her kes bi çavê xwe dît ku dostê Kurda bû. Kurda ji wan hez dikir bi rastî. Şerekî baş kirin bi hev re û DAIŞ ji holê rahiştin û ev tişt her tişt bi çavê xwe dîtin. Ji ber ku ne bi dilê gelek xelka piraniya xelkê wek Dilşad got piraniya xelkê ku em wan nas dikin ev yek bi xwe nexweş anîn. Lê li ser asta hilbijartina û çawa ev yek wê dînamîkiyên siyasî li hundir Amerîka biguherin. Gelek nimûne hene yanî ew kesên ku hiştin Trump bibe serok wekû Krîstiyanên Evangelic in yanî Evangelical hêza herî sereke bû ku 25 ji sedî ji dengdan ji dengdana 2012 bûn hilbijartinê 2012 81 ji sedî ji wan kesan deng dan Trump. Rêberên wan îro yanî ev îro çend roj ji wexta ku Trump biryara vekêşana ji Sûrî daye li dijî wî derketin kesekî wek Pat Robertson kesekî wek Franklin Graham mesela gelek kes in rêberê ev ên Încîlî em ji wan dibêjin ê Încîlî derketin li dijî wê û ev xelk li ser televîzyonan e û xwediyê kenîsenî gelkî mezin in li Amerîka wê tesîrê li li jiyana siyasî li Amerîka di di sala bê di hilbijartinên sala bê de bike bêguman ez dibêjim yanî ev tiştaya belkî tişta bi tenê ye ku ji 2017 û vir de wexta Trump bû serok ku xelkê kirin xelk kirin yek. Yanî heta di asta siyasî ev cara pêşî bû. Ku Komarî û Demokrat li ser tiştekî li hev dikin. Em her tişt her tişt her yek her kes vî vê yekê zane. A din jî ew e ku di nav xelkê de tiştek nih yanî daxwazek nih çêbûyî wek hevalê Dilşad Gojêr gotî gelek kesî ku hayê wan ji siyasetê tune bû belkî deng jî nedidan niha dibêjin heger dengê min bibe sedemek ku kesekî wek Trump nebe serok ez amade im sibe dengdanê bikim. Ji ber wilo yanî ev dengvedan û rengvedanê Vê gava Trump û ew dûrketina wî ji Kurda û vekêşana ji Sûriyê gelek guhertin wê di hundirê Amerîka de jî pêk Baş e yanî em vê argumentê dikin kekê Dilşad yanî aliyekî ew jî tiştekî din dibêjin. Ew jî dibêjin yanî aliyê em bibêjin gelek komarî hene dibêjin û yanî ê ku bêhtir piştgiriya Trump dikin Trump bi xwe jî dibêje yanî Dibêje me ji wan re gotiye, ji Kurdên Sûrî re gotiye ku em heta hetayê li Kobanî namînin, yanî em ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê namînin, yanî em ê derkevin ji wê derê, divê we çareyê ji xwe re dîtiba. Yanî ewana jî dibêjin weke kê Sîrwan gotiye, em Amerîkî bi xwe naxwazin zarokê xwe biçin şer û li şer bên kuştin. Yanî ev jî ji xwe em bibêjin Trump di helmeta xwe yê întixabî de jî wek dibêje hilbijartina de jî wiha got ez ê serbazên xwe vegerînim. Yanî çima em vê ew ê qebûl nakin û Ew dixwaze serbazên xwe hemî vegerîne welat. Rast lê emîn du nuqta yek kesên li hundirê Rojava ne şervan bûn ne ne şervanên Emerîkî bûn bi rastî bihtir gotî şareza bûn mamosteyê militerî bûn yanî ê eskerî bûn ev bû ev yek a di duwê Emerîkiya ji Kurda re gotin got erê behsa gotî çareserekî siyasî nekin da ku em em DAIŞ ji DAIŞ xilas bibin. Piştî em ji DAIŞ xilas bibin em ê dest pê bikin çareserek siyasî li ser behsê bikin. Û bi rastî teqrîben çar pêncê mehê dawî gelek ji State Department ji Wezara Xerce Dereveyê Emerîka çûn hundirê Rojava û dest pê bikirin dest pê kirin axiftina polîtîkî bi kesên li wir dikirin. Weka weka sozin dan wan. Û li ser wî esasî û ser wî sozî Kurda jî gotin erê wê rojekê Emrîkî derkevin lê divê çareserek siyasî hebe. Lê vekişandina Emrîkî ye bê çareser çare ew çaresera siyasî ew e bi rastî ê hişk bû ew e ê ku hişt xelk aciz bibin. Û û xelkê Amerîka nas dikin ino kesê li wir li Amerîka ne yanî ne ji bo şerê li wir bûn lê belê ji bo alîkariya Kurda bûn. Belê. Kek Sîrwan em dizanin ku wek bê kesên ku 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 li dijî biryara Trump derketin gelek bûn li Amerîka. Di nav wan de sînatorên demokrat û komarî hebûn û di serê wan de jî Lindsey Graham xwe sînatorê komarî ji kesayetiyên nêzîkî Trump e jî ew bi çend roj in bi awayekî tund li dijî Tirkiye dibê Tirkiye bi çi awayî be vê operasyonê rawestîne. Ew niha hewlekê jî dike ku proje biryarekê li Kongresê ez bawer im sibayê nizam di sibayê wê dengdanek li ser wê çêbê. Tu dibêjî ew hewlana wê bigihin ku yanî wê tiştekî peyda kin? Ji bo dema niha belkî ti encamên wê xuya nekin lê di dema bê de ez bawer dikim heger hat û deng li ser hate kirin bêtirî 60 sedî deng ser hat derkirin wê çaxê wê wê Koşka Spî White House wê çaxê mulzim be ku wan biryara ragire û pêk bîne yanî tenfîz bike. Ev tiştekî muhim e ez dibînim ku Lindsey Grahamê wek te got Heta dawî bi Trump re bû. Çi çi hatiba kirin, Trump çi kiriba, çi gotiba, Lindsey Graham pê re bû. Lê wî û Chris Van Hollen ji xwe ew jî yanî senatorekî demokrat e. Bi hev re bi rastî tişta herî baş di vir de ku evaya ji her du partiyan ji her du partiyan projeyeke du partî ye bi rastî gelekî girîng e. Her kes belkî bala xwe nede ji wî rexî bes girîngiya wê ew e ku her du partî di vê yekê de li ser vê yekê xwediyê nefsa eynî eynî nerînê ne. Heger ez texmîn dikim wê were derbaskirin, wê bi piranî deng li ser were dayîn. Wê çaxê aboriya Tirkiyê dikeve meselê. Di gelek tiştên din jî yanî tê de hatine kirin bi rastî jî eşk in, sert in. Mesela ku uqûba datîne li ser Erdogan, şexsê Erdogan bi xwe. Îhtîmal Erdogan ev serdana wî bê sêzdeh meha bê, sêzdeh novemberê. Neyê kirin ji ber vê meselê. Heger hat û hat çespandin. Pere, pereyên Erdogan di benkên Amerîkî de, di benkên girêdayî bi Amerîka ve li welatên din ê Erdogan ê cîgirî wî ê gelek wezîrên muhim di kabîneya Erdogan de wê werin cemidandin. Mesela şandina sîlaha ji bo Tirkiyê, mesela nîqaşkirina endamîtiya Tirkiyê di NATOyê de evana gişt tên nîqaşkirin yanî di vê di vê pakêcê de ne wek dibêjin di vê proje qanûnê de ne heger hat derbaskirin wê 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 gaveke siyasî bi ku ne ti grûpên lobiyê û ne ti rêxistinên ku ji bo vê yekê kar dikin nikarîbûn bi sala ev tişt pêk anîbûna. Baş e kekê Dilşad yanî ji axaftinê we her de jî diyar dibe ku wek hûn bibêjin ku biryara Trump şaş e û divê ew bibêjin hêzên Amerîkî ji Sûriyê nekişiyana. Werz jî em zanin mewsima întîxabata ye, werza hilbijartina ye. Eger waye tu yanî çima Trump ev biryar stand? I mean ez dibînim nerîna min e Trump vê kir ji bo mesela impeachment. Trump ditirse in wê ê rakirin. Tu zanî ana di kongres de behs dibe in wê ê rakirin. Vê meselê kir bi rastî ji bo xelk ew bike teştît bike nehêle xelk li ser mesela impeachment nerîna min e ev ino ino ev bê belkî yek ji wan wan xalên ku hişt Trump vê meselê bike û bi rastî dikarê ana li mîdya binerê yanî kêm yanî mesela Rojava gelek sedakî baş stand mesela impeachment jî belkî tesîrê lê kir yanî lê ez dibînim nêrîna min de ji bo mesela ezil ji bo mesela rakirina wî na vê meselê kir. Belê. Tu dibêjî şansê demokratan demokratiyan bêhtir bû ku di sala bê hilbijartinan de bi ser kevin kekê Sîrwan eger bi kurtî bersiva bidî? Bi rastî her tişt di siyaseta Amerîkî de mumkin e, bi taybet di dema hilbijartina de. Belkî yek ji sedem e ku Trump êdî şansê wî kêm bûne ku carek din bibe serok. Lê ez li aliyê din nabînim ku ev yek dibe şert ku demokrat sûdê ji wê yekê bigirin û endamekî demokrat bibe serokê hikûmeta bibe serokê Amerîka di hilbijartinên bê de. Belê ez spasiya we her dî dikim rojnamevan Sîrman Qiço û şarezayê karûbarên Sûriyê Dilşad Osman gelek spas ji bo beşdarnebûna we her du jî em li vir digihin dawiya dema bernama xwe. Bînerên hêja li vir em digihin dema dawiya bernama mîvan û mijar ta cara bê ez Salih Demî ji der xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.